Di dema kêmtir ji heftîkê Amerîka bo duwem car piştevaniya xwe ji bo Tirkiye derbarê pêşveçûnên Idlibê de ragihand û vê carê li Encûmenê Ewlehiyê Navdewletî bû. Kelly Craft, nûnera Amerîkî ya herdem di netewên yekgirtî de di civîneke awarteya Encûmenê Esayîşa Navdewletî de behsa dawîn pêşveçûnên bajarê Idlibê kir û tekezî li ser piştevaniya Amerîka bo Tirkiye kir. Kelly Craft ragihand ku Tirkiye hevpeymanê Amerîka di NATO de û Amerîka piştevaniya her bersiveke Tirkiye li bajarê Idlibê li dijî êrişa rejîma Esed dike. Nûnera Amerîkî ya herdem di netewên yekgirtî de daxwaz ji emîndarê giştî netewên yekgirtî kir ku di zûtirîn dem de tevgerê ji bo çareserkirina krîza Idlibê û rawestandina şer û pevçûnan bike. Kelly Craft got ku îdareya Donald Trump serokê Amerîka êrişên rejîma Esed û Îran û mêlîsên Hizbullahê Lubnanê bo ser gundewarê bajarê Idlibê îdane dike. Beriya çend rojan Wezareta Derve Amerîka di daxuyanîkê de êrişên vê dawiyê yên Rûsya û rejîma Esed li ser bajarê Idlibê îdane kirin. Di heman demê de piştevaniya xwe ji bo Tirkiye weke hevpeymanê Amerîka ragihand. Wezareta Derve Amerîka got ku êrişên rejîma Esed û Rûsya bo ser bajarê Idlibê bê behane ne û di encama êrişan de welatiyên sivîl dibine qurbanî. Ev çend rojin êrişên rejîma Esed û Rûsya bi giranî bo ser bajarê Idlibê dest pê kirine û Tirkiye wekû bersivekî hêzeke mezin şandiye bajarê Idlibê û ew hêzên Tirkiye ji aliyê Rûsya ve hatine bombabaran kirin. Di encama bombabarankirinê de kuştî û birîndar ketin û Tirkiye ragihand ku ew ê bi tundtirîn şêwe bersiva her êrişekê bo ser xalên çavdêrî yên Tirkiye û serbazên Tirkiye bidin.